Em vêna dibêjin yanî krîza nan yek ji krîzên giştî ê di hundirê Rojava de hene. Yanî ma mêl ber nan bisekin, mêl ber gazê bisekin, ber mazotê bisekin, ber banzînê bisekin, li ber heta şaredarî yanî. Yanî hetanî paqijî, hetanî di warê tenduristiyê de gelek pirsgirêk hene hetanî anaka ti care jê re nedîtine. Ji ber wilo jî yanî evaya berdewam bike wek anaka hûn dê mesen anaka em ketin çîroka korona de ka çi ji bo korona bû yanî Çi parastin ji milet bûyî ji bo korona. Gelek krîzên di hene eva ya hetanî roja îro yanî em bêjin sîstemeke, nîzameke ji bo parastina xelkê ya ji bo yanî ev pirsgirêkeke çêbûnî çareserkirineke ji wan bê dîtin hetanî aneke rêvebirî li ber wan a nasekine wilo bi cidiyet li ber bisekin û karibe hel bike. Ê me di nerîna me divê ev rêveberiya hanê bê guhertin. Yanî divê sîstemeke nû ji vê rêveberiyê re bê danîn. Divê kesên pispor tevlî wê nabibin. Divê yanî kesên ku di cihê berpirsyariyê de bin ew kesan e, kesên zane bin, kesên dilsoz bin, kesên yanî ku karibin xizmeta milet bikin bêhtir ku li berjewendiyên xwe yê kesayetî digerin.